Ebdulkerîm ev demê te baş. Sedemên derketina krîza şewatê sûtemeniyê li Duhokê ji bo çi vedigere? Belê ev demê te û hemî bînerên NRT baş. Gelek spas. Spas bo vê derfetê. Wekî em agadar hel destpêka demê terorîstên DAIŞ ketîne bajarê Kerkîkê wekî nîv qeyranek em şên bêjîn an kêmbûna gazê li bajarê Duhokê rî da. Ew jî bi wê egerê vegerît ku rêya mabeyna Kerkîkê Hevlêrê ku ew gaz rêka tankera ji Silêmanî wextê tat tat bû rêka Kerkîkê û Hevlêrê ew rê hate daxistin bû çend rojeka em şên bêjîn bîstê û 21 û 22yê wî wextî gaz li Dihûkê û bajêr û bajêrên ser Dihûkê ve kêm bû. Belê xweşbextane ev e hêdî hêdî yo tête çareserkirin û ez bawerim va çend rojê bê de dê bi diristî hête çareserkirin. Sedem çi ye yanî dema ku baş e sedem çi ye dema ku rewşek çêdibe rasterast li Duhokê krîzên sûtemeniyê çêdibin yanî hindek cara gaz namînît benzîn namînît yanî gaz namînît komeleke yanî krîzan çêdibin. Belê. Wekî an bijî bo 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 zanîn bajarê Duhokê parêzgeha Duhokê pêtivî teqrîben 10 heta 12 tankerên gazê ye rojane. Çunku mixabin me cihê bijîn yê embarkirinê ya ne ya ya hiç sotemeniyekî wekî pêtivî me nîne. Yanî her wextekê çend rojeka da Çi gaz, çi penzîn, çi gaza spî nebû, wî wextî mixabin dê wekî nîv qeyranekê rî detin. Bo gazê jî me çi embarê tosa nîn ku ku gaz bête embarkirin bo peyva an sala. Ji ber hindê wextê çend rojeka ev gaze gaze negeşte bajêrê Duhokê, nîv qeyranek çêbû yan jî kêmbûna gazê li bajêrê hate dîtin. Xelkê me jî wekî bi kurdî dibêjin, Margestî ji werîsî ditirsît. Her wextê tiştek kêm bû xelk wekî qeyranekê diyar dikir. Xelkê me resendê dê sira xwe li her cihekî girîtin. Ji wekî me gotî 10 heta 12 tankeran rojan e. Ev gaze çend roja her negehişt. Eşêm bêjim hinde roja jî çar tanker an pênc tanker geştine bajêrê Duhokê. Ev rûke jî bû agadarî Heft tanker geştîne. Her çende li gel samanên sirûştî û her sê parêzgehên me wisa rêkeftîne ku beşa Duhokê rojane heşt tanker bin. Ev rûke heft geştîne bes ez bawerim sibahî dê bine neh û careka dî dê hêdî hêdî bine heşt. Hendek bêjîn heger heşt berdewam gehne bajêrê Duhokê înşallah çi qeyraneke wisa çênabe gel hindeka ticarî daxilî Duhokê bibîtin dê çareseriya vî babetê hête kirin. Ne bi tenê bêjîn kêmbûna gazê jî Her wisa giranbûn jî wextê tişt kêm bû, wî wextî çiku dê talebî ser zêde bîtin, giraniyê jî bi xwe vedît. Yanî bijîn heke berî nûke bi hefta heft û nîva çû niha. Ev e egerê twê bûn. Baş e. Boçî kar bo çêkirina yanî embara nayête kirin? Bi taybetî meselen hûn dizanin madem hûn dizanin meselen gaz û hem jî madeyên din yên sûtemeniyê li parêzgehên dî yên herêmê bo ewe têt. Meselen hizira vê yekê bikin rêgirtineke yaxud bo nimûne di werzê zivistanê de belkî zivistaneke giran hebît. Boçî hizir di vê yekê de nehatiye kirin? Seyde Şiwan, Bi rastî me wekî Encûmenê Parêzgeha Dûkê hel destpêka karbûna me û destpêka bû cara êkê Serokê Hikûmeta Herêmê Rêzan Nêçîrvan Barzanî sera Dûkê day. Êkî ji wan daxwaziyê dikim me wekî Encûmenê Parêzgeha Dihokê dane ber sîngê wan palagehek bû bo bajêrê Dihokê çunku ev e her tiştê ku ji derve bo mirovî bê daîmen îmkana hindê hebe bibîte qeyran. Madem îhtîmal ser derve ye her çende em nabêjin derve çunku Silêmanî Kerkî jî her Kurdistan e bes her parêzgehek lazim e îhtîmada xwe ser xwe biketin çunku her ji her egereka çi karesateka tebîî bî çi karesateka ya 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 emdî bî te ku bêjin wekî nûkel Kerkîkê rê day Dê bîte egerê qeyranê ji ber hindê me heldestpêkê me daxwaz jê kir ku bo bajarê Duhokê palageheke mezin ya rêkûpêk bête çêkirin da ku sotemenî bo parêzgeha Duhokê çi wekî xaz, çi wekî gaz, çi wekî nifta spî bêne dabînkirin. Ewî jî we'd daye lê ji ber va qeyranê bi ser parêzge bi ser Kurdistanê de hatîn mixabin ev projê stratejiyê mezinê di Kurdistanê bêjîn hemî hane paşxistin. Baş e. Yanî meseleya parzîngeha ku li Duhokê dihête avakirin Yanî çi qonaxên wê nehatîne bicîkirin? Xwedê ji te çi qonaxê tu wisa nehatîne cêbecêkirin. Her tiştê me eger em berê xwe bidêne proje ne bes parzîng e, projeyên stratejiyên wekî wekî firokexane, wekî tonêl, wekî otoban, wekî bendav ev tişte hemî mixabin hane rastandin. Bu projeyên 2014 û 15 û 16 hemî Baş, Kak Ebdulkerîm, bes heta akincîbûnê. Yanî dewlemend û zengînên Duhokê meselen kesên wisa tê de ne meselen şêt bo nimûne parzîngehekê çêbiket piştra meselen bi îcar bi kirê bidete hikûmetê heta ku ew pareyê ku me zaxtiye tê de piştra careke dî bo bête vegerandin yan vegerîn bo hikûmetê. Bo çî we hezir tiştekê wisa de nekiriye? Seyda Şiwan bi rastî ev axivina te geleka cihê xwe daye. Pêtivî bû, pêtivî bû ku ne bes yekên akincîbûnê belenderên me û zengînên me çêken. Pêtivî bû hinde tişê pêtivîtir jî me tên li Duhokê ku gele rojane em pêtivî xelkê me pêtivî çi wekî xestexane. Eger em berxwe bidenê xestexane bo nimûne xestexana ya ya tengovî ya Duhokê gele geleka teng e. Rojane şehîd û birîndarê tên îmkana hindê nîne rêk û pêkî bêne çareserkirin. Belênderê me mixabin yanî bêjîn pêtivî bû. Hikûmeta me ser belênderê me ew kir ba ku bêjin pêkvekirêdana ke ba mabeyna we proje yê akincîbûnê û li gel tişt projên diyê pêtivî bû xelkî pêtivî bû hat bane çêkirin. Belênder hene li Dihokê, Silêmaniyê, li Hevlêrê ku bişên va tişta va projeya pistû xwe vebigirin. Lê mixabin ev pêngava heta nûke nehatiye avêtin. Belê Ebdulkerîm Çemankî endamê Lîjneya Sûtemeniyê li Civata Parêzgeha Duhokê bi awayekê zindî digel me de bû. Gelek spas bo şiroveyên te.